Enesê kurê Malîkî dibêjit ê ka de dev pêxemberî aleyhi selat we selam. Got ya Resulallah mete sa'a? Got ya qasidê Rabbil Alemînî kengî qiyamet e? Sa'a yani qiyamet e. Kengî qiyamet e? Pêxemberî aleyhi selat we selam çi cevab daye gelê xişk û bira? Pêxemberî negotî filan salê û filan wextî û filan elametê qiyametê ne ne. Pêxemberî seh kire serûberî wî. Gotî we maza a'dadte leha. İcabeka deqîq em gorî te bin ya Resulallah. Zekata te û exlaqê te û edebê te. Gotî ma te çi bû saetê dirust kiriye? Te çi Bu roja qiyametê dirust kiriye demê tu bi siara qiyametê dikey. Evî kesî çi got? Çi dibit nivêjî tu wî dikêm bin. Çi dibit rojî tu wî dikêm bin. Taetî bu Rabbil Alemînî dikêm bin. Bes tiştek tinê got. Gotî A'dadtu leha hubbullah ve resuluh. La ilahe illallah. Gotî hecê kirina Rabbil Alemînî. Hecê kirina Rabbil Alemînî û pêxemberî wî min roja qiyametê dirist kirîn. Ku Rabbil Alemîn zanit ez çend heşwî dikem. Pêxember zanit roja qiyametê cehêl. Xişka bisirman, birayê bisirman. Wallahi pêxemberê li viya te ser hewdê. Wallahi pêxemberê li viya me. De bi destê xwe ava mübarek. El hewda xwe ya pîroz de te me. Ya Rabbi tu vê vê ava pîroz el destê pêxemberî li me heram nekey. Tu li van xişk û bira li van cehê heram nekey ya Rabbil Alemin. Tu li van dey baba heram nekey. Zanî, gotî Pêxember aleyhissalat weselam zanit ku ez çend hecê dikem. Pêxemberî çi gotî aleyhissalat weselam? Gotî ente mea men ehbebte. Tu digel wanî tu hecê dikey roja qiyametê. Dê tu digel xwe du pêxembera bî aleyhissalat weselam. Ev rûke cehêlê me yê berze bûy, xişka me berze bûy, çend hec têran bêja diken, çend hec mumesile û duara diken, çend hec helq û muselsela diken, Roja qiyametê hişyar bin ya xetera wellahî wellahî dê heşra te digel wan bit. Wellahî tu dinyayê hecê dikey roja qiyametê heşra te digel wan e. Dilê me tu ev suzit gelî cihêla gelî xişka. Wellahî nesîhete geş nîva dilê xwe bû hewe. Wellahî ez bû xwedê heş hewe dikem. Wellahî min divêt roja qiyametê tu yê ser bilind bî. Tu dev pêxemberî bî aleyhi selat we selam. Ser bilindê biçet bi heştê de. Hey xişka bisirman, xwe bi exlaq bêxe, xwe bi kerem û îffet bêxe, da Pêxember aleyhisselat weselam roja qiyamet ji te razî bit. Da Rebbil Alemîn ji te razî bit. Ma dê bo çe min bi destê xwe xwe beynet hîlakê de. Ma dê bo bi destê xwe xwe kinet agirê cehenemê de wel'eyazû billah. Û em zanîn ya dirist kîşke û em zanîn ya xelet kîşke. Eger te mifa ji vîdyoya me dîtbîtin, vîdyoyê like û share bike, herwesa kenalê me Îslam Nasnama Min e subscribe bike, dîsan ewê aykona ceres klîk bike da ku tu hemî vîdyoyêt me li destpêkê bibînî.